Dema we bi xêr be temaşevanê hêja. Hefta berê me bernameya Mala Haco beşê yekem belav kiribû. Di wî beşî de me behsa eşîra Hevêrka, malbata Haco, Haco yekem ê duwem û paşê dewr û tesîra wan a li Torê û li Mizîzexê û li Midyatê wan dorana me behs kiribû. Mîvanê me jî Nezîrê Cibo û Doktor Bengî Haco bû. Doktor Bengî Haco mixabin piştî vê bernameyê di 2019 de ji nav me bar kir. Em carek din dibêjin bira serê malbata wî û serê gelê Kurd sax be ku mirovekî bi rastî hêja, mirovekî zana, mirovekî yanê dilpak, mirovekî kurdperwer bû. Hem ji bo bîranîna wê hem jî ji bo bîranîna mala Haco, Haco Axayê Sêyem, car îro jî em ê beşê duwem li vê derê belav bikin. Di vî beşê duwem de malbata Haco, bêtir Hacoyê Sêyem, têkiliya wan û xoybûnê, têkiliya wan û em bibêjin Fransiya Haco Axa bi xwe Hacoyê Sêyem. Paşê Doktor Bengî dûr û dirêj behsa mala Haco, mala Hesenê Haco wan dike. Kak Nezîr hûn zanin wî di vî warî de kitêbek nivîsandibû bi navê Hevêrka, Siltanên Hevêrka. Ew jî dûr û dirêjî behsa têkiliya wan û Fransiya û têkiliya wî û Mîr Celadet wan dike. Dîsa di vir de Doktor Bengî behsa mala Haco bûbû yanê xana hemû kesê ku mîvanperwer mîvanperweriya xwe pir yanê navdar bûn. Mam Hejar Mukriyanî em bêjin ji Kurdistana Îranê dihat, Kor Husên Paşa ji derekê din hatibû mala wan mîvandarî. Gelek kesên navdar bûn mîvanê wan. Dîsa di vê bernameyê de em ê behsa behsa kemera erebî jî dikin. Hûn zanin kemera erebî di berî hefteyê Beas Partiya Beas ya Sûriyê ji bo ku ereba li Kurdistanê bi cî bikin gelek kundê gundên herî baş yê Kurda dabûn ereba ku ji wan gelek Kurdên mala Haco jî ketû ber viya. Yanê dûr û dirêj bernameyeke têr û tije û bi gelek belge û wêne Belê, em bi hev re temaşe bikin û ji bo bîranîna Doktor Bengî Haco jî em sed carek din em wî bi bîr bînin. Belê. Dema we bi xêr be temaşevana hêja. Hûn bi xêr hatin bernameya Dîroka me. Îro dîsa mîvanê min Kak Nezîr û Doktor Bengî Haco ye. Di beşê yekema vê bernameyê de me behsa herêma Hevêrka û behsa malbata Haco û bûyera Elîkê Betê û wê dewrê kir. Îcar aniha em ê di bernama xwe ya îro de îcar Hacoyê Sisiya û têkiliyê wî û xoybûnê û çawa derbasî Kurdistana Sûriyê dibin û êdî fealiyetê wan ê wê derê. Belê hûn dîsa bi xêr hatin. Kak Nezîr, Kak Bengî di bernama pêşî de em li yanê serîdana Şêx Seîd bû. Piştî serîdana Şêx Seîd mehkema wan û Haco jî Hacoyê Sisiya jî em bêjin mehkeme dikin nakin û paşê çawa bû û êdî bi çi wesîleyê derbasî bin xetê dibin. Belê. Em ji wir dest pê bikin. Belê. Haco işte piştî mehkemê tê ew ê Midyadê û serî de yani dest hazirê xwe dike. Çimkî fehm kiriye yani fehm dike ku yani rûniştin pir zor e. Û wekî din jî beriyan ha jî min behs kiribû Brunes jî dibêje dibê ku esas Haziriyê wîn berî serhildana Şêx Seîd jî heye. Dixwaze ku ew yanî serokatiya xwe serhildanekê dest pê bike. Te çend cara got Brunnes yani ev Martin von Brunsen e ku navê Şêx Axa Dewlet kitêbek derxistiye li ser serdana Şêx Seîd. Tu behsa wê. Belê ew belê rast e. Û dest pê dike dibêjin ku wek Elîkebetê ew jî yanî pêşî bi eşîrê dor xwe re wan eşîrê neyê hevîrkiya tenê ê din jî Üsed bi heta ba dora Şirnexê wana jî wa eşîrên wan dira jî mektuba ji wa dişênê e û dibên dest pê bikin. Lê yani wek ku diyar e hazirî kî wilo tekûz çênebû yani pêk nehatiye. Dewlet jî ji nêzîkayî ve taqîb dike di bin çav de ne. Sala 1926 de yani hemen salke ne tamamı jî esas piştî serildana Şêx Seîd dest pê dike û yani bi hêzê xwe dîse eyn wek çawa Elîkebetê dest pê kirî ji Mizîzexê dest pê dikin bi heya evê hudûd. Dibêjin Cigerxwîn jî behsa vê serhildanê dike. Nêzîkî 10 roj e wan qereqol û yanî cihên îro hudûdê Tirkiye û Sûriyeyê di bin destê xwe de dihêlin. Lê belê hêzê dewletê bi giranî ser wa de diçin û îca hevêrkiya dest bi goş dike. Yani ew serhildana wa têk diçê 400 mal e. Yani belê 400 mal tevlî haco îca diçin evî. Diçin Sûriyê. Belê. Zilam bidê di vir de hinekî detay hene di vir de. Berê haziriya Tirkiyê û zanê êdî cihê wî na di dewleta Tirkî de êdî namênê. Di rokê ji roja İsmail Heqî Gündüz zabitê Tirkayê hidûda û yê emniyetê yê Tirkiye Kulisêbînê zabitekî Tirka dişênê ji Haco re dibêjê bê ez din te bibînim. Ku xeber digihê Haco dibêjê dibê dibêje kurê xwe Hesen dibê kurê me ez ji vî însanî ne weqasî piştrast im te here te here yî bibîne ji bidêla me ve û bêje bê bavê min gelkî nexweş e ta ekwî digirê ta ekwî diberdê nikarî bê ka tiştek heye ji min re bibêje. Kakem Hesen Tê ba Ismaîl Heqî Gunduz derbasî ba dibê û lo ewî dibê kebavê te û lo dibêje weke ku bavî jê re gotî nexweş e û nikarê bê eyî bê aciz bê hinekî pişte dîsa dimêne sekinî dibê Hesen xem nake erê min bavê te nehat tê tu jî cihê behorî ez ê ji te re bibêjim. Halo jê re dibêje dibêje dibê ne heyf li we win mala hac û ev xortê hay hêja şervanê hana û zana win serê va çiya da nav va hova da werin em ê we bibine Anadolê herne medresa herne bajara yanî ewa dilê xwe dê xuya kirin û got em ê we sirgûn bikin çawa tê dibêje bavê xwe Hesen dibêje Haco bavê xwe bê abo haloya bavê Haco cih de vêca êdî pê digihê û haziriya got derbasî Sûriya bibê. Kurê xwe Hesen dişêne. Dişêne binxetê û dibêje hera çend girgereka û eşîra wê dê bibîne bêva bavê min tê em ê yekîtîkê tişkî peyda bikin dîsa em ê li werin û li Tirkiyê xin. Çendek dirûnin Nava ne hewce em bibêjin. Li hevdu dirûnin ewna di bin ve xeber digihê ku divin Hesen Kakêm Hesen teslîmî Tirka bikin. Belê. Ez dav nabêjim ne hewce ye. Lê ew ê ku dibêjê dibê ha firsetek ji me re hat êdî min xwe nêzîkî dewleta Tirkî bikin hinek jê bazdayî min diva vegerin. Pê elam dibê yê ku pê elam jî dibê yê Mela Qaso ye. Yani ba navî nayê bîra me. Lê ji Mela Qaso ye Boblanî na tê dibêjê kakêm Hesen dibê Hesen zû rokê berî rokê divê tu diherê û xeberê bigênê bavê xwe mesela xirab e. Û Mela Qaso heqîqeten kakêm Hesen derbas dike û tê cem bavê xwe û di wê rojê de êdî biryarê digirê ew ê dibê 1926 Sibata û di wextê ku em li hidûd têxin zîpik û baran û ba û ha tiştek tê. Nayê gotin heta diya bavê min diya ba pîrika min kurê xwe tavêjê yek salî ya ayê Mehdîn heye ew jî diya wî jî kurik tavêjê yani nikare xwe xilas kinî zaroka kurekî tenê ne herêkê ji wana tavêjin û derbas dibin vêce berê plan kirina ku zarok û pîrek li pêşî herin piştre şervan û peyva werin hatina wîn gava dengê zaroka tê digirî berê milê xwe vekirina û wa xilas dikin yanî bavê min xwe jikê vê xilas bû ayê Mehdîn vê xilas bû weke mesela got bê wela dê weledê xwe avêt eynen ew duî ewî dê û vêca ket li Sûriye de Sûriya de jikê mesela nehesanî bû ji ber 1923 de şerê beyandûr heye em nakevine tefasîl pir ser hatiye ştexlandin lê wî wextî de Haco ji eskerê Frensiya kuştine yê jikê zabitekî mezin e bazdayê ji Frensa Frensî lê digerin. Ev şerê beyandûr tu bêje yanê şerekî çi ye? Şerekî halê ye Frensî Fransa Beyandûr li ku ye? Beyandûr navbera Qamişlo û Tirbespiyê de ye. Ser hedûde şixulê 600 kîlometre ye. Dûr de qijleke mezin ya eskerê Fransa tê de. Hingî Qamişlo nebû. Qamişlo nebû çend çend xaniyek bû. Gerek ew bû bana merkeza cih. Di vir de wextê ku Tadeke mezin li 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 Kurda dikê ne yanî Kurda hemwa malek heye tadekê li wa dikê heta mirineke pîsî qirêj dikin tu kêneke ji eşîra hevêrkane ha beriya hingî Fransa her Tirkiye her dawê li Haco dikê bi here şerê Fransa. Her şerê şerê Fransa tedî wekil Adiyemanê li va cihîdî va cihîdî tedî ewî dikirin got hey Kazim Haco ser xwe nedida ber xwe nedida ber got ev bûyer çêbû ev bûyer çêbû tu çê dibêjê bê we dawir min kiriye gotiye here şerê Fransa dika vê ce ka va ez ê çi biaxim ji bo werê heyfa hineka hevêrkê herênê diçê sîlah hewna fîşeka tenê be fîşeka bidin tişkî dinê lazim e tê binya xetê û axirî eskerê Fransî dikuşê gelekî yanî wê dê safî dikin û divegerê dema ku derbas dibî Bazdaiya mehkûm ji Fransa hikmê edamê ser heye. Cem Şêxê Teya dimênê rok di do sê çar dawê li Şêxê Teya dikeve bidema. Teyî Ereb in. Belê. Şêxê Teya jî weke adatê Ereban e yanî ti carî xwe nadeynê însanekî di mala wî de rabê teslîmî ew ê bike kêmayiyeke mezin e. Ser xwe qebûl nake. Lakin hace pê têne dir yanî ne mesela ne rokê û didu a siyaya diçê tê dibêje zarokê xwe dibê ez ê herim xwe teslîmê Fransa bikim ber eşîr xilas bê ber serê min jêkin û qîma xwe pê tênê. Rajê pênc kurê xwe didê dora xwe Hesena, Çeçana, Cemîla, Usiva, Cemîla û Ayê Mehmed Şerîfa û na di dora xwe didê hev dibê Law ez ê herim êdî bi Fransa re divê çarekê bikin. Kurê wî Hesen yê mezin divê tifingê dê singa bavê xwe divê ew ma çima Fransiyê te kujin ez ê te kuj. Nayê hûrê hêdî hêdî destê xwe tifinga ê dixê bê bide alîkî ez zanim ez çi dibêjim kurê min axirî. Diçe ba Fransa, diçe ba Fransa û dibêje bava min te qebûl kirî û li vê dê bimîne û êdî gelkî rê jê re dibike. Vê pişt re çi bûye? Doktor Xalid Îsa evê got Belge wesaiqê Frensî terceme dike, di vir de tê xuyakirin eskerê Frensî encex sih 40 eskerê Frensî ye, yê dî Ereb in ji xwe re xistine esker bi peraya bê çiya pê re hene. Xalid di wir de dertêxê gava zabitê Frensî dibêje dibê Haco 400 tifingî wî hene. Eşîrayî mezin e em nikarin belkî belkî em karibine ya belkî ew jî karibê me. Dişînê weke pêşniyar ji dewleta xwe re pêşî ji ji berpirsyarê dewleta Sûriya Lubnanî Frensî jê dibêje Mufewidê Samî Erebî jê re dişênê ew jî dişênê ji hikûmetê re hikûmet jî divê deynê darî çav bê qezda me nexwîne ewa Fransa berjewendiya Fransa çi qebûl dike bingeha wê jî ev e Haco pê nizanî ji vî qat tiştî me jî pê nizanî bû bi xêra wî camêrê hena Doktor Xalid Îsa va tercemê wîna va belge êdî me fêm kir ku bingeheke dî jê re ya heta Haco qebûl kirine ku Haco jî qebûl dikin êdî bi ser dikeve birayê me Nezîr bêhtir lêkolîn kiriye bê çawa xweybûn çêbûye ew bûye pir ji min bêhtir dizanî. Belê. Paşa Haco wan çûn bin binê hudûd li wê derê li kîjan gunda bi cî bûn, li ku derê bi cî bûn, kê cî da wan. Kek yanî piştî ku diçin Erê. Em dibêjin vê koçe koça yekem. Erê. Çimkî di dîrokê de dîroka vê malbatê de di koç hene. Ya pêşin ev e ku ji serxetê serxet yani te alê Tirkî serxete binxet dibêjin ya. Serxetê diçin binxetê. Koça yekem ev e. Ya duyem jî ce di di taliya vê lêkolînê ku em ê li ser bisekinin ji xwe niha em ser wê dixebitin. Koça duyem heye. Îce ji Sûrî bela dibin. Yani ji piranî tên vir tên Ewropayê. Ew jî koça duem dibêje malbat xwe dibêje. Vê koça duem de ji Haco tê Sûriye. Divî hudûtê ew ê yanî dora Qamişlo, Tirbisbiyê, Digurê heta Digurê wê hêlê yanî min 31 gund ew kirine li wa gunda. Ew dibin ha lê belê çaxê got tên wilo bi rehetî nakevin yanî te dît koçerin û rebenin û eziyet kek bengî jî ew kir tu na axa ye ne cî heye ne war heye lê Şêxê Teyar eşîra serokê Teyar ez beme Kirîvê Haco ya. Ne Kirîvê Emim Elîke. Kirîvê Elîke. Kirîvê Emim Elîke Batê ya. Berê datne çêriye ma çêriya xuya ya parastina tiştek kiriye bûye Kirîvê Ayêm Nezîr û Ayêm Yusuf di dawa wî de sinet kir. Kurê Elîke. Berê herdê Ayêm Elîke. Yani Kirîvê wan e. Fransa esas wî qebûl nake. Çimkî Kekpengî jî behs kir ew di şerê Bayendûr de yani gelek zahiyat daye Fransa û rawa bin ew ê waye seraskerê wa hatiye kuştin. Lewma esas bitirsin yani ji hacû bitirsin û naxwazin yani wî ew bikin. Sebûneta şêx heta dibê şêx dûr de ewa xwe dênê yani giraniya xwe dênê werhasil Fransa wa cî dike yani vê zinê didin. Lê demekê kek hê yani di wî wextê de hudûd de bi cî dibin car cara wiha têne serxetê. Dîsa êrîş dikin ser qereqola wê de yani wek yani şerkî wiha wek gerîla didomînin esas. İce tabi Fransa rahatsız dibe. Tirkî ew dike yani Fransa têkilî didêne dibe va ew va êrîşa bisekinînin. İce dirabin haco demekê dibin ew ê Şamê mecbûrî bi cî dikin wê dişînin wê dirê yani wek nefiyê nefî dikin. Ez ê karim parantezeke biçûk berî gotina xwe ji wî re nekê. Haco di wê wextê ku li hêviya biryarekê ye ji Fransa di wê ew ê de û di wê zehmetiyê de dîsa têkiliyê bi İngilîza re deyne li Iraqê. Têkiliyê bi İngilîza re deyne yekî dişîne ba İngilîza dibêje ez divim bême Kurdistana Iraqê. Cî ji Fransa nîne divê berdewam bike yanî berdewam jî bike Fransî nikare ji zilamî ew nehene. İngilîz dibêje divê baş e were tu malê ceme nîne lê gotehatî çênabê sîlahê te derbas. Hûn ê silah ser hudûd hûn ê deynin û ya di dua hûn ê her ne navbera Bexdayê û Besrayê. Vê me deyne nava Ereba. Ew bayê hacê qebûl nake. Qebûl nake. Çin cav bû. Tiştekî biçûk ez bibêjim tenê ew gundên ku mala Haco bi cî dikin yan jî ew xwe bi cî dibin. Yani berê wira gund bûn yan çol bû yan gund ava kirin yan ew çawayî bû em bêjin. Yani esas pir zanî wek ku min pirsî dibên rastî yani vala ne te dît Ereb hene Ereb koçer in. Vala ne wek mesela Tirpispî berê hebû. Berê hebû Tirpispî hebû Tirpispî gelekî kevn bû û çend gundê dî jî hebûn rastî ne hebûn gund ew ne hebûn lê Ereba dihat te'det kir xwêkîtî distandin gelekî ayî bûn Ereb serdest bûn tu bikênekê û دائما xerabî jî dikirin. Bêje di vir de wextê ku Haco bi cih dibe û ewî dibe û Fransa para baş dide yanî. Ji wê tu eşîra te re xwedî bike. Şeş gunda Fransa ser navî çê dike. Fransa bi xwe jê re çêkirine. Şeş gunda di diyê de û vêca ji 17 gundê dî em dikirin êdî. 17 gundê dî em dikirin. Yani o gundê kakîne xwediyê wana eywana. Wal qasî ji erd ne wal qasî ewî bû yani qîmet û lê xuya ye ewîna digot goyê erd gelekî bi qîmet bê haya we ji wiha bê wî kirî wî ewî kir û tapo jî çêkir vî şeklî gundê me ayê me bûne 23 gundê me Birayê min Ezîz dibêje sih û yek gund ji ber ew gundê hevêrka hemû hevêrka yani. Yê me Siryana hebûn, yê ewê dî hebûn, ew berê ew jî yê hevêrka ne. Lê 23 yê me ne. Ê baş e pirsek din piçûk ez bipirsim. Paşê ereba ew kemera erebî çêkirin. Ew jî gundê we jî ketin ber. Gundê me hemû ketine ber. Hemû ketin ber. Na ew gund disa ji we girtin dan ereba. Belê belê ewna mijareke diye lê. Erê dana wek parantez min got maqsed te temaşa bizanibin. Ji her 23 gunda cihê gund tirba xwe tê de bikolê neşt. Belê tiştek neşt hemû hemû bir. Giştane ereba. Belê belê ereba berdane yanî xwezî ji xwezî cotkariyê me Kurd rejîma bane ji warê jî nema yanî mixabin. Belê ew planekî dûvdirêj e belkî programekî taybet jê re bivê bi rastî. Hemû çû. Baş de got Haco mecbûrî iskan bo Şamê te birin. Belê. Erê. Paşê li wir ma nema. Piştî wî dimê yani li wê di demekê dimê. Lê îce siyaseta Haco ev e Yani li Sûriyeyê te dît Fransa serbest e. Yani kolonyalîst in li wir in û Sûriye esas wî çaxî dibin bandora wa de ye. Lê ji aliyê din ve yani neteweperestê Ereba jî ew dikin û neteweperestî yani milliyet milletperwerî di nav wa de îce zêde dibe û li hemberî ew ê dest bi şer jî dikin. Îce Haco li hemberî vê hêzê bi Fransa re têkiliyê xwe tekûz didênê û bi bi Suryaniya re yani Suryaniyê Sûrî Êzîdî û Suryanî û Ermeniya re jî û Fransa siyaseta wî ev e wiha cephekî çêkê. Ewa wî yanî çalakiyê wî tevahî li ser wê ne gerek li Şamê û piştî ku li Şamê jî tê Fransa re têkiliyê xwe pir baş û wiha bi cî dike. Fransa jî ji baweriyê yanî pê tênê û armanca Fransa jî ew e ku zane Haco rastî jî hêzeke yanî eşîreke mezin e û rastî jî durmeyzê ne û taktîksyenekî baş e jî yanî. Vê fehm dike Fransa jî dixwaze ku bûyî re wê hêzê li hemberî Ereba wan hêzê Ereban yani mîzanekê çêkê. Ewa Fransa jî ew e. Ji vê rewşê û vê helwestê çalakiya Haco berdewam dikin û rastî jî îce îmkan dikevin destê wî piştire. Hesab bike. Em ê werin wê derê. Yani wê dewra ku em bêjin diçe Şamê, wê wextê êdî em bêjin Celadet Bedirxan, Bedirxaniya nas dike û wek te em bêjin mesela Xoybûnê û li wir wê di wê mecbûrî iskanê de yan piştî ku vedigere diçin çêdikin çawa? Ew dewr çawa ye em bêjin? Belê te wî çaxî ne ew tenê ye li wê derê yani. Gelek kesê ku gelek welatperwerê qeskî de me û bir damezranên Erê yani xoybûnê ew hemû jî li wê derê ne. Yani ne tenê Haco ew dikin wir. Lê wek ku yani ez zanim Celadet wara yani têkiliyê wîn esas li wir îca ew dibin. Li wir dest pê dikin. Ha yani bi bingehî dest pê dikin. Îcar yani îmkanê baş dikevin destê wî mesela hinek ji eşîre heta zarê wî jî hene. Ji zarê xwe di orduya Fransa de yani ewa ez perwerdeya eskerî dibînin. Bi vê awayî yani hêzekî baş ew dike. Lê Çalakiyê Haco esasê ku bingehî yanî pêwîst em ser bisekinin di ew ê de yani xoybûnê de ye. Û li gora min di dîroka Kurda de saziyeke modernî yekem tê hesabê ba min û yanî ne tenê wiha sazî û partiyeke gelek hêz û raman û xwedî fikrê Kurda di nav de ne her wekî ku hûn zanin. 1927 de tê damezrandin. Haco jî di nav damezranê wan de. Yani işte Celadet e, Memduh Selîm Bey e, Şahîn Bozan Bey e, Emînê Perêxanê ye, Mala Cem di nav damezranê wên de ew piştire dikevine nav de. Haco jî yek ji wan yek e û biya min Welatperweriya Haco û çalakiya wî ya Kurdperwerî di vê êlê de yanî di nava Xoybûnê de ye. Başa tam di dewra Xoybûnê de em bêjin li Çiyayê Agirê jî serhildan heye. Belê, belê. Haco wan em bêjin malbata Haco yan jî Xoybûn bi xwe jî tevî biryarekê digirin. Di wir de em bêjin malbata Haco wan tiştekî dikin, nakin. Ya mesela em bêjin. Belê. Kek wextê ku serhildana Arî dest pê dike di 1930 de tê de xwîbûn çêbûye û esas yanî wek ku min ew kirî gelek kî rastiyê jî esas hinek yanî dîrokvan û lêkolînêrê me jî yanî serhildan bi ewa Serokatiya Xoybûnê ji xwe dest pê dike. Serokê wî fermendar Îhsan Nûrî Paşa ye. Îce serhildan dest pê dike û di çiyayê Axrî de astengiyên yani mezin derdikevin. Tirkiye bi Îranê re jî ew dike û Iraqê û îce dixin ew ê nav astengiyê de. Xoybûn çarekê digere. Gelo em çi bikin ku em çi çalakiyekê bikin ku em bihêlin nefesekê bistînê serhildana Arî û Îhsan Nûrî Paşa. Wek ku min îxtiyarekî hevêrkiyayê wî ji mir got Brahîmê Bêzarê bi nav. Wî ji mir got divê ev pêşniyar ji Haco hatiye gotiye ku em li vî alî yanî ji alî Sûrî ve em cebhekê vekin û lêxin ku leşkerê ku li ser Agriye hinkî werin bi ser me de û bi vî awayî Îhsan Nûrî Paşa wê piçikî nefes bistîne rehet bibê. Vê pêşnerê dibê ew dibê. Ev bi rastî ji rastiya wê çi nizanim lê nuha bîstiye. Werhasilî cê yenî wek ku dîrok jî nivîsandiye vê ya. Malmîsanî jî di pirtûkê xwe de jî gotiye vê ya. Çar grûba çêdikin, çar hêza çêdikin. Serxetê ve. Ser serokê hêzekê li dora Dêrikê wa Ekrem Cemîl Paşa ye. Nexêr aliyê Dêrikê wa mala Resûl Ağa ye. Keko wek ku min ew kirî dibe yani. Dêrikê ne man aliyê Derbêsiyê. Aliyê Derbêsiyê mala Cemîl Paşa ew li wê demçehin û pişta Diyarbekir jî yek kevê Dema wa te kitêbê jî tewil û Dêrika me dibêjî dêrika Sûriyê dibêjî. Dêrika Sûrî. Dêrika Sûrî. Dibê lûr işte li aliyê Boda Cemî Celadet Bey ye û Osman Sebrî jî alî şehîr wana jî yani serok eşîrê Biraziya. Celadet mire bi Haco re. Celadet bi Haco re. Ez karim ji te re vêna halo bibêjim li aliyê Dêrikê wana dikeve aliyê Botan de. Mala Resûl Axa ye. Mala Resûl Axa ye. Got tê aliyê Terbesfiyê wana êdî Haco ye û Bedirxan jî pê re ye. Û tu bi hêb aliyê Derbêsiyê wa ve diçê mala Cemîl Paşa na. Û tu çê aliyê Serê Kaniyê wana mala Brahîm Paşa na. Û tu tê navê çê Kobanî ya ku ereba xistî navê na gotiye Kaniya Ereba ew jî mala Bozan Beg û bi ji hudûd û hudûd were vî şeklî xwe bela kirine. Vêca her yekê kelemek jê re derketiye. Meselen Osman Sebrî jî dişînin Agiriyê bixwe. Osman Sebrî bi rê de tê girtin. Ew di navbera. Kurdistana Iraqê de û xastin Berzaniya re ew qasid bû. Qasid bû. Mektûbê Xoybûn Xoybûnê ji wan tanî. Dûr de tê li Mûsilê tê girtin. İngilîz wî Mûsilê digirin. Mûsilê digirin. Mûsilê digirin û piştre êdî nefîdî Keko ev yani ew ê ku min ew kirî tedî ce ji çavkaniya bîranînên Osman Sebrî min girtiye. Dibê alê Mêrdînê û Dêrikê. Erê. Ew dêrika me ye, dêrika Kurdistana Bakurê. Ew tamam, ew dêrika me ye. Erê, erê, loma got kîjan dêrik e. Erê. Li Vîran şehrê Mehmûd Bey. Ew zarokê İbrahim Paşa Emirlî. Erê. Li Urfayê, dara Urfayê Bozan Bey. Û li alayê vê hevêrka û serxetê yanî dor Nisêbînê wana jî Haco û Celadet jî dibê li Cizîrê. Botan. Baş. Botan. Yani li gora yani her neyse ya mühim ev keko. Berê ew dêrka Dêrka ne dêrka me Sûriye. Dêrka Sûriye mala Resul Ağa. Erê erê. Dêrka çiyayê Mazî. Ya mühim ev kek yani xoybûn yani dikeve nav çalakiyeke wiha. Bi rastî bi kurtasî em bêjin kek weke ku hatî plankirin û sazkirin ser nakeve tek naçe yani dibêjin haco jî der tê yani tê dor ew ê hudûd dixe lê belê yani gelek eşîrê meyvir ê serxetî îce ji tirsa yani ji tirsa hêzên dewletê an ji çi pir alîkarî nabînin. Yani ew armanca wa ku dixwestin bi hêzeke wiha qewî lêxin û vê awayî piçik rehetî bidin serhildana Agiriyê ser nakeve bi rastî. Lê belê çalakiyeke wiha dîrokî ye. Baş e ev wexta meriv ev kesê ku em bêjin xoybûn damezrandin meriv lê mêze dike. Di nav wan de ez ez nizanim bê bi qasî ku diyar e meriv dibîne yê herî bihêz Haco Axa ye. Yê dewlemend ew e. Gelo ji alî madî de tu texmîn dikî ku Haco Axa alîkariya xoybûnê kiribe? Mesela bêjin broşurê wan derdikeve. Belê. İnsan diçin tên wana giş pere lazim e. Belê ke ev yani hatiye nivîsandin gelek çavkaniya jî me kirî yani Türkiye'de jî ji gelek aliya ve alîkariya Haco tiştî rastîn e. Yani ji aliyê ew ê ve ji aliyê aboriyê ve ev tiştkî rastiye çünkü wek te jî gotî bi rastî jî wî çaxê îce yani 1930 wan de ji aliyê aboriyê ve jî baş in. Yani ce gund destê wan de hene û ew ê wan hene. Xwebûn ji vê ya gelek feyde dîtiye. Ya duduwa mesela gelek kesên ku ji serxetê hatine Sûrî mala xwe yani her ihtiyacê wan ew kirine bi razan û bi xwarin û bir devê de. Ya duduwa ji aliyê ew ê ve yani çapemenî û tedîtin nivîsarî ya ew ê yani damezran û endamê xwebûnê ve gelek alîkarî kirine û heta Haco bi serê xwe yani gelek bireşûr û wiha wek kovar û wek rojnama çap kiriye. Mesela giring e ev ewa maqala gotara Kitin, bazanê Kitin. Haco bi serê xwe ev ew çap kir yani bi weşangerê wê yekem ew diweşînê. Dibên ku mesela mala xwe ya terbisbiyê her tim işte kovar û wiha rojname tê hev û heçî werê vê mêvan yani bûyî wek edetê hediye dike. Ya din jî kek bi ewa Celadet her wek ku hûn zanin hewar. Yani di weşan geriya hewarê de rola wî heye. Rolekî Berê ku em derbasî hewarê bibin ez dixwazim hem di van fotrafê ku gelek kesan mesela bêtîne fotrafê ku Haco Axa û generalê Fransiz a ê dudiya. Haco Axa û meriv em bêjin li wexta li cil û bergê wan û tiştê wan mêze dike. Yani ne wek gundiyekî normal, ne wek axayekî normal. Mesela bêjin Şikûr Şemalê İbrahim Paşayê Milî jî meriv dibîne. Şikûr Şemalê gelek axa û begê Kurda meriv dibîne. Vana piçekî din wan wek modern em bibêjin em çi bêjin nizanim ew ê ziya ew qîmeta ku general û ew vana yani ji kutê ew ji ber tamam okey Fransız dixwazin wan bikar bînin lê di aliyekî de jî em bêjin rabûn û rûniştina wî têkilî wî Fransa ra Şikûr Şemalê xanima wî yanê ji yê yekî Tirk yekî Erebê em bibêjin nizanim bilind yan ji yekî Ewropî ne kêm e. Ev û Haco bi xwe jî hûn dibên di zindanê de hêrî xwendin û nivîsandinê bûye. Mesela ev ji ku dihat yanê ew karakterek Wala kek yani li gora min kek bengî yani ew de yani dixwaze tişî Yani lê ez wiha bêjim rast e yani Yani ji bo çi mesela em bêjin Mîr Celadet Bedirxan û Kamuran û Sureyya û Memduh Selîm vana em bêjin cê entelektuelên İstanbulê. Belê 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 xwendene xwendene bi mekteba Osmanî de mezin bûne. Sê zimana zanin. Yani Avrupa dîne û nizam çi lê feqet mesela em bêjin ew serê serê heyata wê serê çiya û zanin serê baniya û bêmil Kek Kek Mahmud yani bi rastî jî jiyaneke pir balkêş e yani. Ya ji her alî ve wek te gotî jî mesela nexwendiye û ne esas tedî ne bajarî ne yani ji gunda derketine. Lê belê te dît malbateke mezin e yani serok eşîr in. Ji berê de û heya niha di yani qonaxa de mezin bûne. Îce li Sûrî îmkanê Sûrî jî esas mesela bi Fransiya re têkilî wî pir ewî hene. Mesela di ewê de jî heye unîforma Fransiya resmî wî hene. Yani bi wara gelek ewê wî nehene. Yani têkiliyê wî hene wiha berjendiyê wî bingehê hene. Îce Celadet ware mesela Celadet Bedirxan her tim yani bawê mesela yani tesîra Fransiya û ew Celadet û ew Lorakbî ji hatine ew jî yan jî em bibêjin cana me dikare em bêjin mesela em bêjin wek hevêrkî bi wek adet malbata Haco wan em bêjin têkilî bi Bedirxaniya re û ew mîr tedî tim ji gundiya cihêtirin tesîra wan lê kiribe ji ber ku piştî ku em bêjin piştî Mîr Bedirxan ew jî dixwazin wekî me dibîne dixwazin têkevin şûna wan dixwazin yan serhildanekê çêkin yanê wan tevgerên Mîr Bedirxan bi wiya radibin yani çendî zeîf be jî eşîra kom bike dîsa hukma xwe ya berê bigirin tesîra wê yan tesîra Fransiza ye yan tesîra din e. Ew mesela pir bala min dikişîne. Belê. Ya min yani ew şert û mercê wî çaxî tesîra hemiya heye. Mesela tesîra Celadet mutlaka heye. Tesîra yani Fransiya heye tedî subayê wan re bavê wan re yani têkilîkî wiha pir pêşketî heye. Yani ha mesela em tê bingehekê jê re nabîn yani xuyaya قابلیت wî jî wî tiştî re hebûye. Tu bikê neke xuya ya erê Fransiya re wana rûniştiya wî. Mesela tiştê ez pê zanim kalkê min Haco heta wefat jî kiriye yek rojê der nimêj û rojê xwe neberdane. Yextê got Fransiya re dirûnişt Fransiya dixwarin wiskî bû vîn bû ka çi bûn Iraqî xwe danîne ber xwe. Kalkê min ji xwe re mast yani weke dew dixiste qedehê der bara dirûnişt. Yani ew jikê ewa wî ye yani. Qabiliyeta îna tê de çêwê em xweşkê ebê wela evê ay serê çi hatiye çawa bûye. Mesela bêjin ev resim niha yani ba sal 1925 26 27 wê wextê de em bibêjin servekirî û vî awayî xanima wî xanima wî û ji em bêjin ji eşîra hevêrka hatiye û wek eşîr yani ev qabiliyetek din e yani va texmîn nekim tenê bi tesîra Fransız ama bi carekê de wer hema hat û ne û yani tiştek tê de heye dibêjim. Belê yani bi serê xwe jî kek yani insanekî jîrek heye. Bi aqil mesela ev gelek yani bi piranî jî birûnes yani mesela derheqa wî de wî wiha dibêje dibêje her alî ve insanekî wiha jîrek û yani ev mesela bêjin. Ev yani salên dewra aynı Avrupa jî bi awayî bû yan jî. Osmanî jî vî awayî xanimê wan ên. Belê. Yani insanekî wiha yani dûrmêzê ne jî. Yani mesela Yani ji wir derdikeve ne wiha teng jî difikiriyan dibêjim yani. Yani teng nedifikirî yani filan kes ew ê çi bêje a wedî xanima Haco axa serê xwe vekiriye ya ser qote nizam çi ye xwe guh nedayî wan jî yani. Yan jî rastî ye. Carê mesela mana ewî me kalkê xwe hat pirsî. Digot ha bê Haco Haco çilo bû çavî wilo şidayî bû ewî çilo bû got jê rehettir insan nebû. Gelekî got me re rehet bû. Heta meselen neviyê xwe neviyê xwe wî wextî hemû tanîna bajarê Hesiça dane xwendin. Belê got dane xwendin jî ser serê wa sekinî. Yanî razana wa ewa heta xwarina wa. Hawlo şipiya ser wa re sekinî ne neviyî tenê çend ji eşîrê jî ji bo re anîbû wa jî bo re dixwend. Ser serê wa re sekinî wê çawa bixwin, çawa bi kêrê bixwin, çawa bi çatal bixwin, çawa ey bike ser serê wa re sekinî. Haya wî gelekî ji xwendina wa re hebû. Heta diyan bi xwe jî dixwend wî çaxî. Heta sefê çara jî xwend. Û li wê de jî dersê Kurdî hebû. Derseke Kurdî di Behsiça derseke Kurdî jî hebû bi tîpê Latînî. Tîpê Latînî diya me heta niha ji saxa ji me re dibêjê dibê ez çûma filan sefî û ewna û mamosteyê wena digotin ku Mela Şemsedîn. Mela Şemsedînê me yê yê Şêx Ebdulqudûs e yê waya ez vêna temametî diya min jî qenc nayê bîra wêna. Lê tiştê tê bîra wêna û ew kitêb pir kitêb çap dibûn di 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 oda Hesiça de û li ber çavê min Kitab dixist dewlo sindoqa de û digot vê bişêne Amûdê vê bişêne Dêrikê vê bişêne Terbespiyê vê bişna wê heta yê Terbespiyê meselen digot va kitêba teslîmê Erefatê Ezem bikin. Ku ew wextî xortekî çalak û ewî bû. Vî şiklî û piştre ez bê hema ya belkî xaleke dî jike giring e ku Haco êdî plan didanîn ji bo keyaneke serbixwe Kurdû û Siryanî Cezîrê de bibê Rahîmê Nezîr ve civê nazanê ew cemiyeta mileta ye bî çi ye ew mektuba goşiyandî te tê de belê işaret kiriye. Belê kek ew yani di 1940 wan de yani nîzîkî esas mirina wî de ye jî ji serî de yani armanca wî wek ku xeskî dî jî min got esas bi Fransa yani têkilî Fransî bi bingihî ser heq û mafê Kurdayê Kurdê Sûrî ne yani dest bêxin û ji wî alî ve mafê xwe bi dest bêxin. Li ser vê ew li ser vê xetê ewa wî heye. Di nava xwêbûnê de jî yanî çalakiyê wî ev in. Wek min gotî di wê tarîxê de ew dikin mektûbekê dinivîsin. Bi Suraniyê Sûrî re buware yanî wiha têkilîkê dênin wek îtîfaqê çêdikin û yanî bi şikilekî mektûbê ji ji Cemiyeta Mileta Mileta re wî çaxî ya niha Cemiyetê Aqwam dibêjin. Mektûbekê dişîn yani heq û mafê xwe ji ew re dişîn. Heta wiha bûyerek dibê, dibê cigerxwîn dibêjê vê ya. Dibê vakê min haco, dibê niyeta me wiha heye, em ê mektûbekê bişîn Cemiyetê Aqwam re heqê xwe bixwazin. Bi Suryaniya re em ê bişîn. Ev esas heya Fransa jî jê heye. Fransa dibêje jî dibê bişînin em ê alîkariya we bikin yani. Dibê cigerxwîn ji min pirsî dibê bê mektûbê ka bixwêne yani tişkî got yani lê zêde bike heye. Dibê milê meyzan digo divê ew ê de bala min kişand got min got ku ev ewa ku hûn dixwazin yani dewleta an otonomiya ku hûn dixwazin li Sûrî gerek zimanê wê Kurdî bê. Zimanê fermî ber Kurdî bê. Ku hûn vê têxine ev pir muhîm e. Bi hacot bê wellahî rast e. Dira bê wê jî sêr ve dikin û mektûbê dişînin. Dîse di vir de ku berî mektûbê jî bişînin Hacı Çaxê vê ew dikê yani vê ew dinivîsin xeberê dişîne ji Celadet Ware. Celadet lo Ekrem Cemil Paşa re mala Cemil Paşa re jî. Dawa bîranê cigerxwîn de heye cigerxwîn jî vêya dibêje. Divê Ekrem bê divê em li pey we nayên wa cahila wa nexwendewana em nikarin li pey wa werî. Cigerxwîn dibê îca ez jê meselê re dibêjim ez bê mesela ev e eger hûn bixwazin werin Önce em her nem Fransiya heyetekî ji Fransa jê hatiye em bi wara ew bin û ew ê xwe ji wara bêjin. Piştî ku wilo dibêje ce Cemîl Paşa ew jî qebûl dikin diçin. Mektûbê jî dişînin yani. Dişînin. Neticeya wê mektûbê Netice ser wa têke ku wiha yani wek ew ê de ez gihamê de dibê cewab tê. Cewab ev e di nêzîk de em ê Biryarekê bidin û ser vê mijarê bisekinin û em ê xeberê bidin we. Rast. Lê îce yanî ji cemiyetê ev xeber tê. Lê heya ew tê yanî hê cewab ji nayê yanî biryar ji cemiyetên hê nehatî Haco wefat dike. Û piştî hingî jî ti cewab nehate an ez negihanê. Ji bo Sûriyê. Xwe halo yanî Vê dawê ji xwe li Fransa dikim da Fransa jî hildê Cemiyetê Eqwam. Fransa di hildê bê me kaxeta we me hilda û em ê wêna jikê deyna berçav yanî em teqdîra wêna dikin. Tiştê xirab di wir de got şerê cîhanî cîhanî dua dest pê kir. Êdî Fransa kete bin destê Almanya de û Eskerê Fransayê got li Fransa bûne du parçe yanî dewleta Fîşî jê re digotin û dewleta ya Dîgolî yanî û got ji derve damezrandibû û eskerê Fransayê li Sûriye ew jî girêdayê beşê got bin destê Almana de bû. Ê Fransî gelkî zeîf ketin û dîtin êdî mana wa Sûriye namênê û ji ber wê yekê jikê êdî Ew xewna ku min digot belkî keyaneke me yî kurdî bê tişkê bi rastî bi Siryanê ya jişkê hebû dê gava wê ber avêtî wê Fransa hin bin ji me re da xuya kirin êdî ku êdî ev tiştê hana êdî yanî xuya bû ku êdî ev tiştê hana naçê ser ser mesela wê lê belê Doktor Xalid Îsa dîsa di wa belga de dertêxê Bê çawa ew teksta wê na, nîsana wê, telebê, reqema wê, ewa wê bê çawa çûye ku dê dewleta Fransî de dokumenta de hêlandiye û dûr de jî beyreqeke xwe jî amade kirine. Ew beyreq rengê Kurda û rengê Siryana tê de heye. Ew jî tê de heye. Rokê mecal çê bibê belkî hûn karibin jê bistên. Ew na me xwe jî me dîtiye ew jî ewa de derxistiye. Lê baş e di wê dewrê de em bêjin. Niha me behsa wê dewra Fransiya kir. 36 e 37 e baş nayê bîra min. Nadî ciwan e çî Nadiya ciwan çê dikin. Te got bayraq mesela li wir normal ala Kurda ku îro em bi kar tînin. Enî wê alê dibêjin hil didin. Her sibe marşekê dixwînin. Xwendevane ne. Ew mesela di wir de rola Haco çi ye? Wala ji xwe yanî wek got bê Haco dest destê xwe da destê Fransî yanî em vêna bi kar nakin yanî berî wextekî ji wexta dibêjin şerê beyan û Kurd dijê Fransa sekî em ê çima dijê Fransa bisekinê? Wî wextî dewleta Sûrî jî çênebûbû. Ana em ê çima li dijî Amerîkayê derkevin? Yani mesela zerara ji me re heye li Iraqê. Heqîqeten ha pir jî hena bi şerê beyandûr ji bo welatê Sûriye hidûdê Sûriye tene em ê çawa rabin dijê Fransa rabin û piştre nexuya bû gelo Sûriye vê dewleteke Ereb yanî dewletê Ereb piştre ne Sûriye Ev dewlet xistiye Ereb. Fransiya ji wara sînor û hemû tişt çêkirine. Kalkê me Haco ji kê li ew ke xwe digere. Li ew ji kê divê keyanke xwe çêkê. Vêce ji vê ew ê Kurd bihêz in. Haco ji kê beyreqa Kurdî dayîmen sirmana xwe re danî li Hesiça. Baş ev nadî li Hesekê hebû, li Amûdê hebû, li Qamişlê hebû. Ew wê wextê Fransiza jî dengê xwe nedikirin û mektebê wan hebûn, medresê wan hebûn. Belê. Wextekî ji wexta hatin girtin ya Amûdê girtin. Ev Cegerxwîn ji kê di bîranê xwe de tênê diçe ba Kakê Mihacir dibêje wela va cemiyeta me girtin. Dibêje jê re ew dike dibê raba. Raba ba mezinê Fransî gol Hesiça. Kaptênê wira diçê barê û jê re dibêje çima cemiyet girtine xwe nebihîstî dike û gudê çima hatine girtin ne bilê me ya ne tişkê rasta. Telefon ji komîta kaptên re tê diçê hindir û derdikeve bê îro niha şerê cîhanî di dûa dest pê kir. Axirî dibêje dibêje dibê yekî bişiyêne ba kaptênê Qamişlo kaxetê diye bê iznê bide da vekin. Vêce di wir de got derdikeve Cegerxwîn hare dibêje kêfa kalkên pir tê. Navle de hê dindir û de dindir de dibêje dibêje kaptên dibê ez amade me got 10,000 leşker ez bêxme eskerê Frensî de bi şertê ku hûn sîlah bidine me û me perwerdeyî şer we nabikin. Got derdikeve Cegerxwîn bê destê xwe li ûrê min da got zik mezin û hem vê rojê digeran. Yani kêfa ya dema ku belkî tişkî Kurda ji netîca vî şerî çêbê lê mixabin diçe Qamişlo zik gelekî kurt dibêjin diçe Qamişlo. Yê Qamişlo her dibêje dibê Cegerxwîn hema tu serokê Frensayî. Tê çi li werê ji bo 10,000 Kurdekî ku alîkariya te bike tê re bê Ereba û Tirka û Eyreyê te ji xwe re bêxê dijmin got xewn e ev tiştê hene tê nefekir wela ne rast e berjewendiyê Frensiya çi dixwazin rast in ez însankî rast im ez te rastî dibêjim dê kaptênê ez çend rast bêjim. Di wexta me pir hindik maye yani nêzî 7-8 deqîqe maye tenê tu ji me re bikaribin bêjin Haco û kovara Hawarê û Mîr Celadet di wir de mesela nivîsî wî hene li ser nêçîr û nêçîrvaniyê tişta dinivîse ew mesela wana bala te kişandine û tu kitêba xwe de jî behs kirî. Belê kek yani Haco di weşangeriya Hawarê de rastî jî Haware, Ronahiye, Rojanûye, Stêre gelek kovar derdikin wê demê erê. Yani tevahî di weşana ew ê de yani hewarê de yani alîkarîke mezin ew kiriye wek qeskê dijî min got esas yani pir tê de kar kiriye. Em yani belavkirina wê hem weşana wê ji aliyê madî û manî manevî ve alîkarî kiriye û balkêş e gotarek jî nivîsandiye ser Axa Şêx û Munewera gotareke rastî balkêş e yanî miro îro jî karê yanî wiha dersna jê bigirê. Ewa wê gotarê ev e divê yanî axayê me hene, şêxê me hene, melayê me hene û munewerê me hene û xortê me hene û entelektuelê me hene. Lê heya îro ev hemiya li hem berberiya hev kiriye, li dijî hev bûne û bi hev re nebûne yek. Ji îro pê de gerek em bibin wek hev. Yani axa jî wê hebin û feqîr jî hebin û entelektuelê me jî wê hebin. Lê gerek em neteweyî bifikirin û yekîtiya van ew bikin. Ya din jî kek di Di vê çerçova hewarê de yanî çalakiyekî pir mezin e esas. Yanî wiha wiha yanî hêzekî çandî dest pê dikin. Û ev hêz bi rastî jî mesela di ewa işte Terbespiyê de bi ewa Celadet û işte Cigerxwîn û Haco ye yani. Ana rast ew nêçir nêçiran bû ew mala Elî û Nistim sandiye min çewt got. Ez ê zanê wexta me pir ndik mayî ez ê wa yeko yeko Mesela Hacî Mûsa û Hacî Mûsa Begê. Erê Hacî Mûsa Begê. Belê duyê wextî de pir insan hatin. Mesela Hacî Mûsa Begê hat, Kor Hüseyin Paşa hat. Kor Hüseyin Paşa bixwe yan. Kor Hüseyin belê. Kor Hüseyin Paşa bixwe erê. Kor Hüseyin Paşa hat ji Antalya hat xwe gihanda Terbespiyê. Birayê mezin ji xwe tê dinîse. Mesela ji xeynî vayê wextê Haco jikê piştre jikê mesela Hejar Bikriyanî me bûye mêvan, Îsa Zebîhî yê ku da yê ku Partiya Demokratî Kurdistanî Îran damezrandiye li wê dê bi cih bûne mesela Hejar du sala ceme maye di bîranînê xwe de camêr gotiye evna mijareke xisûsî jê lê belê birayê Nezîr me nizanîbû ku zarokê Kur Huseyîn Paşa bêje tu bêje. Belê Kur Huseyîn Paşa wek ku hûn zanin surgunê ew ê dikin. Antalya dikin. Ji wê dirê û zarokê xwe têne evê, têne Sûriyeyê û dibin mêvanê Haco. Yalnız Kor Hüseyin Paşa niyete wî heye ku herê Iraqê û Îranê bigê serhildana Agiriyê. Yani armanca wî ew e. Û diçê ji xwe. Feqet heya ku diçê jî lûr e. Yanî li ba Hacoyê mêvandarê wî ye. Piştî ku diçê jî pê re yanî zilamê xwe bi re dişînê. Heya ku ji hidûd derdixin yanî. Û her wek ku hûn zanin ji xwe diçê lê nagihê. Xayîntîka wî tê kuştin Kir Husên Paşa. Ji xeynî wa jî mesela şervanê Mala Elî Yûnus tên mêvanê wî ne. Heta berî hîngiye ez taximê Mala Dîbo ew tên. Ji xwe Celadet Ewana yanî tim balin. Zaroyê Cemîlê Çeto ên got te dît piştî Cemîle ew jî têne balê. Yanî Haco Yani li wê serxetê dibêjin bi rastî mesele heye jî dibên ê go yani çûyî bin xetê û te dît serîk li mala Haco nedaye û nanê wan nexwariye mêvandariya wan nebûne tune. Ji vî alî jî bi rastî yani alîkarîkî baş kirine mala Haco. Li Dugurê mesela gelek ez bi xwe jî çûm Dugurê gora gelek welatparêzên Kurd wê de mesela mala Elî Yûnis mala Hemze Begê Muksî û gelek kar wê ew mesela hadi çi rewşê de ew goristana çêkirine yan destê Ereba de çawa ye ew goristan gelekî bêguhdana yanî şerê ji xwe şerê me tê kirin û ew dê gelekî ji kê bêguhdana û dewlet jê aciz ji kê di behweriya min de. Program tê ber xilasbûnê behweriya min erê. Pêşî yê ku wî girî de tê veşartin Hacî Musayê Xwêtiye ew jî kakê me Haco li Şamê ye jê re dibêjin ma li ku dê bi cih kin dibê digirê xuya hezriya xwe jî kiriye. Dawiya de ez im gotin kê bibêjim. Armanca me ji vê quncika tarî tarîxa Kurdistanê de got bibêjin da fêda Kurd û Kurdayetiyê jê bê ne got ma werin pesnê xwe bidin xwe bidin belkî tiştê xirab jî hene bajê dê armanca me ew e. Armanca sereke îro Kurdê binxetê bere zanibin ku rewşa Kurdê binxetê hercar nehale bû. Wextekê hat em hemû em hemû tişt bûn. Me me ala xwe dûr de dihirda. Lê wekî her daîma bi serê Kurda hatiya mesela şerê herba didwa yê cîhanê didwa çê nebû bene belkî îro rewşeke dî bû. Yani em dibin yani ku daîmen Kurdê me binxetê cîlê nû zanibê ku dîrokê wî dî heye. Ne çavê xwe vekiriye ser çi ser Be'siya û ser nejatperestê Ereb wana dîroke dî em diva vê ji bibêjim. Girkî spasî Kurd yek dikim û spasî ji kê spasiya te dikim ku ev derfet te da me. Kak Nezî gotina xwe ya dawî tu dixwazî çi bêjî ji ber ku ez ê bernameyê bigirim. Belê kek ez dixwazim vê bêjim yanê Haco bi heya 1940 yanî di nav çalakîke wiha de ye. Lê yanî heya vê tarîxê yanî di nava vê tevgerê de armanca maf û heqê Kurda li ew ê bi cî bikin, li Sûriyê cî bikin. Lê gerek di nav Kurda da û ji alê dî ve jî hêzê Ereban her tim li hemberî vê ew ê şer kirine. Di nava Kurda da hinek mesela wiha dibêjin dibê Haco Fransiya re ji bo menfeetê xwe ew kiriye. Û ev şêx û hinek şêx û yanî êgo ji vir diçin yanî ji serxetê diçin binxetê. Ewana jî dibên bi fila re yanî bi Suryaniye re û Fransa re gerek em nebin yek, esas bi Ereba re gerek em bibin yek. Haco li hemberî vê jî yanî di nava xwîbûnê de jî ew kiriye. Hinek dibên ku gerek em bi Ereba re bibin yek li Fransa xin. Haco û Cigerxwîn jî pêrê mala Celadet vê. Evana dibên Wexta me pir nemaya. Ev bêje eh, tu ka da gotina dawî eh. Dibên ku gerek em ji bo menfeetê me çi bê Kurd de bê em wê ew bikin. Heya 1940 vê ew ê dike li 1940 de ew vefat dike. Û wek ku ez zanim çaxê ku ew vefat dike lawî Hesen Haco şuna Berî ku ez ji mala Haco bê guman gelek doktor, mühendîs, gelek kesên naskî derketine lê yê herî bi nav û deng nav xorta de Ciwan Haco ye. Ciwan Haco çî we ye? Kur'anê bavê min e. Kur'anê bavê min. Bavê te ye. Ew Neviye Haco ye. Erê. Ez kurê Neviye Haco me. Kur'anê bavê min e. Bi yê Amê Ibrahîm e. Ibrahîmê Haco. Baş. Yê Ibrahîmê Haco ciwan. Hûn ser. Sera serçava heta vê derê hatin gelek spas bo herduya jî. Berê temaşevanê hêja. Bi straneke Ciwan Haco em bernama xwe li vê derê digirin heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Derdê dilê gurgurena dilda divê şeva reşa Derdê dilê gurgurena dilda divê şeva reşa Sabra min bê wêlanayê Sabra min bê keçkinayê Lê keçkê lê keçkê Dexlê eman lê keçkê lê keçkê lê keçkê Dexlê eman lê keçkê. Roj tevlê dinêrin ku ji bircê tê derê Roj tevlê dinêrin ku ji bircê tê derê Kemera zêrîn diber Kemera zêrîn diber Lê keçkê lê keçkê dexlê ema lê keçkê lê keçkê lê keçkê dexlê ema lê keçkê.